یەکتیا ژنên Kurdistan Sûriyê li pêşiya avahiya xwe kombûneke piştgirî ji ber mirina keça Kurd Ferînas Xusrewanî ji bo piştevaniya xwenîşanderên xelkê Mehabadê li darxist. Hêzên Asayîşa Girkê Legê kombûna wan jinan bi zorê ji hev belav kir û sê jin girtin piştre serbestberdan. Li gor hêzên Asayîşê ew hevcemiyan bêmolet bûye. Her li gor yasayên rêveberiya xweser li Cizîrê nabe ti xwenîşandan û kombûnên bêmolet bên li darxistin. Li gorî jêdereke Rûdawê ji endamên hêza Asayîşê ku kombûna jinan bi zorê belav kiribûn, piraniya wan Ereb bûn û ji eşîra şerbiyan bûn. Tê zanîn li dema hevbelavkirina wê hevcemiyana jinan ya Girkê Legê, tîma Rûdawê ku nûçegan û kamîramanên Rûdawê ne saetekê hatine binçavkirin û piştra serbest hatine berdan. Asayîşê ji wan re gotibû nabe dîmenên hevcemiyan û xwenîşandanên bêmolet bêne wê nekirin. Tevî ku her du karmendên Rûdawê rixseta kar ji rêveberiya xwesera Cizîrê wergirtine. 5 rojan beriya niha li bajarê Mehabada Rojhilatê Kurdistanê keçeke Kurd bi navê Ferînas Xusrewanî xwe ji qatê çareyê hotêla Tarel wî bajarê avêta xwar û canê xwe ji dest da. Çalakvan dibêjin wê ji ber metirsiya destdirêjiya karmendekî dewleta Îranê xwe kuştiye. Lê aliyê hikûmî vê yekê red dikin.